Qeza Amêdiyê bi giştî yek nexweşxane û nêzîkî 25 bingehên saxlemiyê lê hene. Lê ev bingehe jî kêmiya nûjdar û karmendên bispor dinalin. Ev li pişt min bingehê saxlemiya nahiya Dêrelûkê ye. Lê tanoke li vî bingehî ne tîşk ne sûner lê nînin. Lewma jî hewlatiyên evê nahiyê dixwazin ku ev her du amîre li vê nahiyê hebin. Çunkî bi nebûna van amîra li vê nahiyê qonaxên dîr dibirin. Yan diçine Amêdiyê yan jî bo Duhokê. Em jî şiwanîn meselen pêtivî sûnarê bibîn li vê re belê li Dêrelûkê nîne gelek kêmasî hene li bingehê Dêrelûkê. Em pêtivîne nûke em hewaleyê Amêdiyê kirin. Heke li Dêrelûkê hebe gelek baştir e. Rêka hem rêk hem gelek kêm û kosî bijîn li vê re hene. Em hez dikeyn harîkarî hebin. Yani pitir xizmetguzarî hebin bingehê Dêrelûkê. Nisben nehwê Dêrelûkê misteşfoyê me ne suner e ne me îşae ye. Em ez êkî şoma min bi xwe nivîsî bû sunerê heyvekê bi suner geştim. Her kesekê muhtacî sunerê bî tu pişta umêdiye ew jî tu wara qibdetê bi sira nagehîdê. Jo em doxwazê ken cêt penwenî dor bû me sunerê û îşaê kormendê to bînin bû me cîhaza jî bînin dor xelkê me muhtacî çaeyê dîne bîtin. Gazinda hewlatiyên nahiya Dêrelûkê me gihandiye rêveberê saxlemiyê qaza Amêdiyê. Rastiya ew warîşe me ya hey li nexweşxane û bingehê me yê saxlemiyê. Me gelek hewl dayne ku ew ê arîşê çareser kin gel rêveberiya giştî, gel dam û dezgehên hikmetê. Rêja derçûyê me yê pizîşkî li Duhokê rastî gelek kêm in. Lewra giriftarî jî bo me peyda dibin. Yanî em pêdivîne mesela karmenda ji Hevlêrê, ji Silêmaniyê. Bêne dabînkirin. Ev ev daxwaza gelek cara me me pêşkêşî Rêveberiya Giştî ya Saxlemiyê kiriye. Lê bi rastî heta nûke yanî li tuwarê hewldana de ye heta nûke nehatiye çareserkirin. Li nexweşxana Amêdiyê û Amingehên bi ser ve tenê neh nûjdarên taybet lê hene. Lewma jî ji kêmiya nûjdar û karmendên pispor wekû yên tîşk û sûnarê dinalin. Erê cihên peywendîdar dê li dûv daxwaziya xelkê hên yan ne? Ev e dê di rojanên dahatî de diyar bîtin. Nîhat Oremarî NRT, Nahiya Dêrelûk.